Eger beroj hakana kesk û sor in, eger çiya hakana ser li jor in, eger demane tijî mer xwedar e, oleng tijî bi nav û çîmezar e, bike çirrê li goçikên zemanê, ji xwîna me vo ra hatiye giyanê. Me xwîn da ta çiya we pê bimînin, me xwîn da ta çiya we pê bimînin, serçe li singê kemeran bixwînin. Çûl û kemer we xwînê me henabûn, gula qaqe ji nav xwînê me rabûn. Tengez ji hestiyê me serhelanî, çeman ji hêsirê me av helanî. Kanî ji bêhna me hate giyanê, xicavê me hekim da esmanê. Kanî ji bêhna me hate giyanê, xicavê me hekim da esmanê. Ev e helbestekî gelek xweş, pir wate ji lavê helbestvanê hêja. Hesen Roşan Şêxkanlû. Ku li pirtûka Kurdnamê de hatiye pêşkêşkirin bû serdarê mezin Serdar Eyvez Xan.